Pira Xanî, Ew proje biryara dirustkirina wê li sala 2014 hatiye dan. Piştî proje bi dawî hatî dîsan dihête xerabkirin ji ber ku 68 santîmetran pir hatiye xwar. Bê ku kesê terkexem bihête destnîşankirin. Cardin dê ji ser û şinî ve hête dirustkirin û bajêrvaniya Zaxo jî dibêjît her kesê terkexemî kirbî dê parê dirustkirina pirê dabîn kir. Biryara dadgehê eger berênder kem terxem bit dê ser hesêba bit eger dîzayner bit dê ser hesêba dîzaynerî bit. Kompanya cêbecêkar didite diyarkirin ku îdara qeza Zaxo digel parêzgeha Duhokê her li destpêka projey me hayîdar kirîne ji ber hebûna kêmasiyan di vê dîzaynê de lê pêgirî bi boçûna me nehate kirin. Li bîdayeta vî meşrûî û heta nûke jî her li bîdayetê meşakilê tesmîmî me hebîn, ji feqera rebta şaria bigire li gel cisrî û tehwîla boriyê bigire û fuhûsatê turbê bigire û payila bigire û ji abêtmentî we îla axirî. Heta em gihiştî vê feqerê feqera feşel tê de çêbû. Li 26 heyva deh li 2014 me wê pêşinyar kirî kîtab me wê dayî Cihel Mustefîde, Rebbil Emel, ku evê pirêj postên şin bedil bikin bikin pirî strês baştir e. Bo çî ji ber çar sebeba. Sebebê yekê ev pira henê bo mewsimê feyedanata nizm e av dê jê girê dê mînit bin avê ve mesaheta wî 278 mêtir mirebbe e mesaheta av tê re diçin. Ema yê asin tolê wî 80 mêtir bî û mesaheta kulî 380 mêtir mirebbe bî ev cihê av tê re diçû. Li dîv datayê avê yê daîre reyl 2011 û 93 û 88 Mensûbê avê heta heşt mêtra jî bilind bî. Yanî li dîv dîvdatayê 2011 jî biçin ev cisrê het mînet bin avê ve temamen. Rêveberiya rêkopira xwe bi berpirsyar nizanit. Li ser arîşeya Piraxanî dibêjît ji ber ku di destê bajêrvaniya Zaxo de bî. Pira Xanî ji ber ku dikevite sînorê bajêrvaniya Zaxo de. Sereta de rêveberiya rêkopira çi peywendî pê ve nebû. Bes piştî arîşe di pirê de çêbûy. Em ji layê parêzgeha Duhokê ve hatine teklîfkirin bo serperiştîkirina qonaxa çareserkirinê. Em me dest bi qonaxa çareserkirinê xe nexşe hatine amadekirin. Cûrê pirê dihête guhartin bo cûra post-tension bo cûrê berê dihête çêkirin cûrê press-stress û em dest bi karî hatiye kirin û em dê berdewam bîn înşeallah. Maweyê destnîşankirî ne heyv in. Înşeallah em me umêd heye zîtir jî ji xilas kein. Piraxanî ewa bûye gîrotirîn proje li qeza Zaxo ku piştî bi dawî hatina wê cardin dihête xirabkirin da ku bihête dirustkirin û vê çendî jî hawelatî dilgiran kirîne ji ber ku ji sala 2014 tanûke kar li ser dihate kirin lê dîsan dihête xirabkirin da ku bi dîzayneka nî bihête dirustkirin. Bê ku aliyê terkexem bihête destnîşankirin û bo vê carî jî divêt xelkê Zaxo bêhntir hebin mîna Sabrê Eyûbî ji ber ku li demê bi dûmahîk înana projey dê bo neh heyvên dîtir vekêşît û yekem proje bi parê petrodolarî bi kêrî xelkê Zaxo nehat û mezin jî dibêjin nanî bide nanpê jî bila nanek zêde bît. Zêrevan Gulî.